Belê giringiya bi fermî nasandina Partiya Welatparêz a Kurdistanê her wiha karvedanên wê ji Diyarbekirê Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Mustafa Özçelik bi xwe meyvanê min e. Silav bo te kekê Mustafa. Destpêkê de pîrozbahî kekê Mustafa. Kargeriya vê biryarê çi dibe ji bo we wekî Partiya Welatparêzên Kurdistanê her wiha Bo partiyên din ên Kurdistanî jî li Bakurê Kurdistanê ev yek tê çi wateyê? Fermo Kekê Mustafa. Spas Kek Cemal ji bo pîrozbahiya cenabê we û ji bo vê bernamê. Belê Partiya Welatparêzên Kurdistanê wek tê zanîn di dehê Îlona 2023 de Bi Yekitiya PAKê û TDK Tevgerê li Amedê hatibû damezrandin. Piştî ku me PWK Partiya Welatparêzên Kurdistanê damezrand, me got em ê wek xebata yasayî jî bimeşînin û wê demê riya herî hêsan ew bû ku em Kongra Asayî ya PAKê em li dar bixin û em navê PAKê biguherin. Me jî ew rê bijart. Me li Anqerê di çavdêriya Lijneya Hilbijartinê ya Çankayayê ya dewleta Tirkiyê me Kongra PAKê ya sêyemîn me li dar xist û di wê kongreyê de me navê PAKê guherand. Helbete damezrandina Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi navê xwe, bi bernama xwe, bi logoya xwe, bi danezana xwe partiyek nuh bû. Lê wek riya yasayî me navê PAKê guherand. Û me kir Partiya Welatparêzên Kurdistanê û piştî wê piştî wê me xwest em li Diyarbekir, li Mêrdîn, li navçe û bajara kongreyê bajara û navçeya li dar bixin. A li wê derê de astengî li ber me derket. Mixabin serdozgerê Mehkema Bilind yê Yargitayê talîmat ji walîtiyê re walîtiya re dişandin digot bi navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ew nikarin kongra xwe li dar bixin gerek bi navê PAKê li dar bixin. Lê me va qebûl nekir. Parêzerên partiya me him ji serdozgerê Mehkema Bilind ji serdozgerê Yargitayê re him jî ji Mehkema Qanûna Bingehîn re name şand. Me du sê cara şand me got em vê Helwesta li dijî hiqûqê em qebûl nakin. Çimkî li gor qanûna partiya, partiyek yasayî pir bi hêsanî dikare di kongreya xwe de navê xwe û bernama xwe û logoya xwe biguhere. Me jî wa kiribû. Lê serdozgerê berê mixabin li qanûna jî hîç godar nedikir û navê Partiya Welatparêzê Kurdistanê qebûl nedikir. Lê di 16 Gulana 2024 de serdozgerê Mehkema Bilind Serdozgerê Yargıtayê hat guhertin. Piştî wê wer xuya yê ev dosya fayla PWKê anî ser masê û ew guhertina navê partiyê qebûl kir û ji me re wek qanûnî bi aliyê fermî de name şand li ser navê Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê name şand. Daxwaza hindek tiştê teknîkî kir. Paşê jî li gel serdozgeriyê em peyivîn, gotin me ji temama walîtiyên Tirkiyê û emniyeta Tirkiyê re me gotiye êdî Partiya Welatparêzên Kurdistanê navê wan ev e û wek qanûnî ye. Niha wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê Me bi awayê fermî jî em xebatê xwe dimeşînin. Bi xwe 11 meh e em her bi vî navê xwe xebatê xwe dimeşînin. Me ew bi helwesta serdozger me qebûl nekiribû. Lê niha em wek qanûnî jî em xebatê xwe dimeşînin. Lê mixabin doza girtinê jî hîn berdewam e. Doza girtinê ya ku di derbarê PAKê de hatibû vekirin niha di derbarê PWK'ê de Partiya Welatparêzên Kurdistanê berdewam e û hîna ew îdianame neketî destê me lê mimkun e çendakî dî di bikev destê me ku navê PWK'ê jî qebûl nakin Kurdistan tê de yî bernama wê jî qebûl nakin di wî warî jî di doz dê dosyak dî li dozê bê zêdekirin. Kekê Mustefa yanê bi qasî tê bîra min wisa bû ku ji be dihate xwestin ku hûn navê Kurdistan ji navê partiya xwe derbixin. Lê wekî Partiya Azadiya Kurdistanê destpêkê de paşî piştî Yekîtiya Pak li gel Tevgera Demokratên Kurdistanê û Partiya Welatparêzên Kurdistanê damezrandina wê ve her car diyar kiriye ku tiştekî ku hûn biguherînin nîne. Navê partiya we ev e, Kurdistan heye. Ê ku divê xwe biguherîne, divê ew destûra ku qebûl nake navê Kurdistanê. Ev yek tê çi wateyê ji bo partiyên din ên Kurdistanî ku doz ev doza guhertina navê wan hatibû kirin Kekê Mustefa, Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiye, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê û Partiya Komünîsta Kurdistanê jî. Ji bo watê çi wê çi wateyê ev yek? Belê di roja ewil de di roja ewil de gava ku Mehkemeya Qanûna Bingehîn û beriya wê jî Serdozgerê Mehkema Bilindê Yargitayê daxwaz kirin ku em navê xwe biguherin, bernama xwe biguherin ji ber ku Kurdistan tê de bû û di bernama me jî di mafê çarnivîsiya miletê Kurd hebû. Me di bersîva xwe de me di dîroka Tirkiyê, Cumhuriyeta Tirkiyê cara yekem e ku me li Mehkema Qanûna Bingehîn him bi Kurdî him bi Tirkî me parastina xwe kir û me got em navê partiya xwe jî naguherin, Kurdistanê jê dernaxin, bernama xwe jî naguherin. Me got li gor mada nodî ya Qanûna Bingehîn a Tirkiyê dibêje heger ew peymanên ku Tirkiyê îmze kirinin û qanûnên Tirkiyê bên beramberî hev, peymanên ku Tirkiyê îmze kirinin ên navnetewî ew derbas dibin. Ji ber wê jî partiya me esasê xwe li gor madda nodî ya qanûna bingehîna Tirkiyê jî partiyek yasayî ye û em ê bi tu hawî neguherin. Partiya me ji bo dozek meşrû, ji bo doza miletê Kurd, ji bo doza Kurdistanê bi rê ketiye. Ev doz ne doza Ku tu bi yasaya tenê karibi sinûrdar biki, lê em dibêjin wek qanûnî jî em dikarin bi vî navê xwe vê bernama xwe berdewam bikin. Helbete doza girtinê berdewam e. Yanî navê me berê jî hebû, Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê, Partiya Komünîsta Kurdistan yanî Kurdistanê ev hebûn. Lê dîsa li ser wê doz vekiribûn. Niha jî Partiya Welatparêzên Kurdistanê, Dê berdewam be û em navê xwe jî bernama xwe jî naguherin û divê li ser vê rêbazê li Bakurê Kurdistanê em bikaribin bi rastî jî xebatek rêk û pêk bikin. Îro me ev nav bi qanûnên Tirkiyê, bi qanûna Mehkema Qanûna Bingehîn di me dayî qebûlkirin. Di rojnama fermî ya dewleta Tirkiyê de navê partiya me derdikeve dibêje va ev partî heye. Ev destkeftinek pir mezin e ku bi bi Teqrîben ji 150 200 salî nêzî 200 salî doza azadiya Kurdistanê tê meşandin û em jî xwe berdewamiya wê dibînin, ev jî destkeftina me ye. Lê doza azadiya Kurdistanê helbette bi şêweyên cuda cuda tê meşandin. Partiyên bi navê Kurdistanê jî beşek ji wê nin. Lê gelek xebatên cuda jî yên Kurdistanî henin. Em vana gişa we xebatê xwe dibînin û divê hemû gelê Kurdistanê, hemû siyasetmedar û rewşenbîrên Kurdistanê jî li vê destkeftinê xwedî derkevin, biçûk nebînin. Ev destkeftin destkeftineke dîrokî ye û divê em baş bizanibin ku her gav bi xwe re gavên mestir tînin. Dewleta Tirkiyê qanûnê xwe godar nake. Yan li gor qanûna partiya û qanûna bingehîna Tirkiyê avakirina partiya bi xwe ne bi îzneyê jî. Tu ne mecbûrî îznê jî bistînî. Birêz Özçelik dixwazim Birêz Özçelik dixwazim girêdayî van nirxandinên ku te kerem kirî yanî nuha li aliyekî yanî rewşek tê jiyandin rewşekî gelek balkêş li Tirkiye yanî niha li aliyekî mesela Partiya Welatparêzên Kurdistanî bi fermî tê naskirin li aliyekî Zimanê kurdî nayê naskirin. Li aliyekî ew tîşorta Kurdistanê ku ala Kurdistanê li ser e dibêje ku evna tiştekî yanî gelek siruştî ye, tiştekî yasayî ye ku mirov li xwe bike. Li aliyê din jî mesele gencên kurd ji ber ku dîlanê digirin, dîlana kurdî digirin, digirin. Yanî ev ev Vê rewşê ger tu ji min re binirxînî di heman prosesê de. Belê niha wek hûn dizanin Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û AK Partî ji bo dersa bijarte ya Kurdî guhertin kiribûn. TRT Kurdî heye û li hinek unîversîteyê li Bakurê Kurdistanê beşa zimanê Kurdî û edebiyata Kurdî heye. Li welatekî vî rengî û desthilatek ku ev gav neavîtinin niha. Rê li ber wê digirin ku hindek gotinên şaredariya ku ji bo hişyariya trafîkê bi kar anînin dibê pêşî peya û hêdî hêdî du gotinên masûm in. Va gotina jî reş dikin, xera dikin Walîtiya Amedê bi taybetî ew helwestek hiş dimeşîne û ewên ku bi kurdî strana dibêjin tên girtin. Dewleta Tirkiyê mixabin di vî warî de yanî Pir alî ewê wê heye, siyasetek wê heye û bi qanûnê xwe bin pê dike, qanûnê xwe tune dihesibîne. Qanûna partiya de tu tu partî ne mecbûr e her îznê ji dewletê bistînin, bes agahdar dikin, lê wer dikin ku nahêlin tu serî serîdanê jî lê bikin. Niha li li mesela zimanê kurdî jî di eynî siyaset heye. Di vê derê de Gava yekem ku em bikaribin aliyê Kurda çawa ku vay wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê li navê xwe xwedî derket û ev nav way hat wek fermî jî hat qebûlkirin, divê em dest bidin hevdu. Ji bo hemû destkeftinên xwe divê em lê xwedî derkevin, çi ji bo zimanê xwe, çi ji bo perwerda zimanê kurdî û nasnama kurdî, çi ji bo Kurdistanê, navê Kurdistanê, divê hemû kurd destê xwe bidin hev ku em destkeftinê xwe xwedî derkevin, em nehêlin dewleta Tirkiyê ya jî rayedarekî dewleta Tirkiyê bi awayekî kêfî êrîşî me bike an van destkeftinê me ji holê rakin. Destpêka wê yekgirtin û tifaqa milî neteweyî ye. Belê. Tifaqa Kurda ye. Gelek spas bo te Kekê Mustafa Öçelik Serokê Giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji Diyarbekirê li gel me.